Ji xwe wek tê zanîn ev demek dirêj e Weqfa Jin a Wargehê hatiye avakirin. Nêzî 2002 heya niho Weqfa Jin hatiye avakirin û beşên me yê cuda cuda ji binya saziya me de hene wek atölye, wek dirûnxane, wek beşa dibistanê dayikê. Dîsa ji mesela perwerdeyên dewreyên me yên perwerdeyên cuda cuda ji bo jina tên dayîn. Taybet ji mesela armanca Weqfa Jin a ku ya sereke ew e ku em jina her alî de rêxistin bikin, ji pirsgirêkên jinên ku heyî were bibin bersiv. Em bikarin bi ku jin bikarin ji xwebûna xwe bawer bin, ji bi hêza xwe bawer bin, hêza ku jinê re heyî derbêxin holê, bikarin jin her alî de xwe xwe yanî xwebûna xwe bide avakirin, bê ku mihtacî kesekê bibin, xwe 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 rêxistin bike, hem milê aborî de, hem milê derûnî de, hem milê perwerdê de. Mesela em bikarin jina her alî de têrker bikin. Armanca me ya weqfê ya sereke ew e. Niha ji mesela her sal taybet ji milê dirûnxanê de ji ber ku li vê derê talebek gelek zêde ji milê dirûnxanê ve aliyê jinan ve tê. Em her sal yanî kêm ji be em dewreyek du dewre ji bo jina milê dirûnxanê de dewreyên me hene em tê dîn. Dewre jî ji aliyê mesela sazûmankirina we aliyê weqfê ve tê kirin lê belê mamosta ji ew mamosteyên ku yê ku dîsa dirûnxanê de hatin perwerdekirin û dirûnxanê de îş kirîn û aboriya xwe destê xistîn xwe ser linga girtîn niha ji yanî ew mamosta tên vê derê hevalên ku me yê nû bixwazin beşa dirûnxanê de cih bigirin perwerde dikin. Encamek baş jî lê tê girtin. Rastî jî mesela em dibînin ku dewreya ku îsal ji me dayî destpêkirin zaten wê derê ji de diyar e. Yanî êşmarek zêde jin talebê we milê dirûnxanê de heye dixwazin xwe fêr bikin. Ev jî hem ji bo me weke saziyek ya jin rastî cihekê keyfxweşiyê ku em bikarin hûsa jina re bibin bersiv. Lê mixabin wek tê zanîn ji rewşa me ya ku li vê derê diyar e her çiqasî em hewl bidin jina re bibin arîkar ji lê gelek aliyan de kêmasiyê me ji hene ku em weke em dixwazin kêm ji bi em yanî encam nagirin taybet ji milê pêdivîyan de dema ku em dewreyên perwerde dest pê dikin ne tenê milê dirûnxanê de her aliyan de dema ku em dibêjin em ji bo jina ji bo zarokan perwerde didin yanî milê pêwîstiya de em zehmetiyê dikêşin ew jî zaten rewşa wargehê ve girêde ji ber ku çûn û hatin zêde li ser nîne arî arîkariyek wisa berçav ji derve bê kirin ji em jî bikarin pêwîstiyê xwe dabîn bikin wî milî de em zehmetiya dikêşin yanî em hêvîdar in ku ji de hem aliyê wargehê de ji hem ji derveyî wargehê ji yê ku dibêjin em mesela ji mirova re dibin arîkar her alî de ji bo perwerdê ji bo kesayet ava dikin em hêvîdar in ku me re ji bibin arîkar. Heger mesela ji me re ji bibin arîkar yê ji me re ji bi cihê keyfxweşiyê lê dîsa jî em dibêjin tu carî weke me pêdivî pêwîstiyên ku heyî ji xwe re nekirine gerekçe. Me negotiye ku ji ber ku pêdiviyê me nînin weke tê xwestin em nikarin jina re bibin arîkar. Her alî de em dibînin ku jinê kû derê bi pêwîstiya wê li perwerde hebe wek saziya weqfa jin em armanca me yekem e em xwe bigihînin va jina wa jina perwerde bikin. Dîsa ji rastî mesela dema ku em berê xwe niha din vê ortama ku heyî ji cihê keyfxweşî ye ku ewqas dayîk mesela hewldana we ji bo xwe perwerdekirinê, ji bo xwe pêşêxistinê, ji bo xwe ser lingê xwe girtinê heye. Ev yanî ji bo me şanaziyek cuda ye. Ya dîsa jî mesela hem girêdayî vê dewrê jî dewreyên me yên perwerdê yên hem dirûnxanê hem beşên dî cuda cuda jî yê berdewam bike demê pêş de jî. Pêwîstiya me şexs olarak wey jin ez xwe dixwazim ez tê pêşketiş min re çêbim mesela tê niho terzîxane yanî ez ji xwe re zanim mesela tê ez ji xwe re bikore kedgê bike bikore xêgil heno bike mesela tê pêwîstiyê min xwe gel li vê perwerdeyê mesela tê por ji min dixwest ez bê min navê xwe nivîsî. Ez ku goş hêjmar gelgin me got bila dewra me bi sala dî. Îsal me navê xwe nivîsî em niha têne em mehela me em pênc em şeş jin tê hene ji mehela me em têne û em gelek keyfxweş in. Niha xwestega me perwerdê em hatina me vê dê em ji xwe re pêşketingê bizanî em tişkê ji xwe re bielimî. Mesela te şeş zane nizo derziya xwe yanî normalde ez nizo derziya mekînê lê bide. Niha ez hatî me pêş bikeve ji xwe re Bielime tişkê ez eno zinde bikore ez şo gê xwe çêkim ez tê xêrgil hino bikim. Min ez zone min qasê biqetînim no ez bê minet qetînim bes hê niho me hê çi neke yanî hê ji me re rostî me hê dest pê neke me çi tişt nedirûtiye tenê em niho diqetînin mamosta niho gel me ye em diqetîne heta niho me gulmek qetandiye piştî gulmekê eteg e. Rostî niho tişt keda jin dike noyê gotin mesela tê ez ji jin e. Min zarok hene. Mesela tê ez gururê xwe re dibînim çunke ez dayik em, ez jin e. Mesela tê kedo jin dike ti kes niko bike. Bes niho bongoziya min ji hemî jina re heye. Bila bê ji xwe re mesela tê xwe bielimî lê ked e. Mesela tê ked gi ji xwe re dike ne ji kesê re dike. Niho ez ji xwe re têm ez ne ji hino re têm e. Bes yanî rastî jî tiştê gel e. Mesela tê pêşketin e. Tu niho ji xwe re yanî tu xwe dielimînî tişto tu tişkê bizanî. Bes niho tu li mal de bî tu çi tiştî nizanî. Heta tu dernekevî nefekî çevrê xwe nefekî mesela tê çi he çi nîne tu çi tiştî nizanî.